Dema xweş be bînerên hêja îro duê gulan 2022 ji rojan roja duşemê û roja yekemîn ji cejna Remezanê. Em jî cejna Remezanê li we bînerên hêja pîroz dikin û bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêşên li seranserî cîhanê rû dane, em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja vê sibehê li başûrê Rûsyayê bajarê Belgorod teqîneke mezin rû da. Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov ragihand ku di ti niyeta wan ya wî welatî nîne ku heta nehê Gulanê şerê bi Ukraynayê re bi dawî bike. Di vê navberê de Serokê Ukraynayê jî ji ber peywendiyên li gel Rûsyayê hikûmeta Tirkiyeyê weke durû bi nav kir. Li başûrê Rûsyayê herêma nêzî sînorê Ukraynayê vê sibehê du teqînên mezin pêk hatin. Li gorî agahiyan teqîn li bajarê Belgorod rû dan lê têkildarî encamê ti agahî nehatin biparvakirin. Rewşa aloz a li bajarê Mariupol û bi taybetî a kesên li kargeha Azovstalê asê mane jî dewam dike. Herî dawî piştî lihevkirina aliyan bi navbênkariya Xaça Sor a Navneteweyî derxistina sivîlan ji herêma derdora kargehê dest pê kir. Li gorî berpirsan armanc ew e ku di nava demeke kurt de 1000 sivîl werin rizgarkirin. Кандидату, которого движение талибов. Li aliyê din Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê Sergî Lavrov têkildarî îdiayên ku dibêjin wê şerê li Ukrayna nehê Gulanê bi dawî bibe daxuyaniyek da. Lavrov got, Ti niyeta me ya bidawîkirina şer wê rojê tune ye. Artêşa Rûsya planên xwe li gorî rojên dîrokî nake. Nehê Gulanê roja serkeftina artêşa Sovyetan a li dijî Naziya Alman e. Не підіймалась і не може бути піднятим. Чому? Тому що Di vê navberê de Serokê Ukraynayê Vladimir Zelenskiy nerehetiya xwe ji ber siyaseta hikûmeta Tirk anî ziman. Di hevpeyvîneke li gel ragihandina Yunan de Zelenskiy got, Ji aliyekî ve Tirkiye dibêje ew piştgiriya Ukrayna dike, li aliyê din jî amadekariyeke berfireh a pêşwazîkirina geştyariyên Rûsya dike. Siyaseteke wiha ne di cih de ye. Ya tê kirin dirûtî ye, ne adil e. Divê Tirkiye di vî warî de helwesta xwe zelal bike. Hikûmeta Almanyayê jî ku destpêka şerê li Ukraynayê siyaseta bêalî hilbijart, rojên dawî helwesta xwe diguhere. Piştî erêkirina şandina çekên giran ji Kîevê re, Almanya nêrîna xwe ya têkildarî cezakirina Moskoyê jî diyar kir. Mit Blick auf was passieren könnte, das habe ich ja auch eingangs versucht zu sagen. Wezîra Karê Derve Alanîne Baerbock li ser mijarê got, Yekîtiya Ewropa xwe ji bo pakêta şeşan a cezakirinê amade dike. Di nava vê pakêtê de mijara ambargoya petrolê jî heye. Weke Almanya em hewl didin ku nêrîneke hevbeş a erêkirina ambargoyê peyda bikin. Wezîra Alman diyar kir ku erêkirina wan a şandina çekên giran ji bo Ukraynayê jî biryarek di cih de bû û got, Berovajî wê Rûsya bi hêsanî dest daniye ser axa vî welatî. Belê careke din Iraq di nava bahoza tozê de maye li paytext Bexdayê ji ber bahoza tozê rêwîtiya balefiran bo demekî hate rawestandin. Her wiha ji ber bahozê jî bêtirî 400 kes rakirine nexweşxaneyan. Bahoza qûmê bela xwe ji Iraqê venake. Roja Yekşemê piştî bahoza qûmê ji ber nexweşiyên nefesê. Bi dehan kes herikîn nexweşxaneyan. Li paytext Bexdayê kolan û otombîl bi qûma qalin hatin pêçandin û qûm jî kete hundirê malan. Balafirgeha Navneteweyî ya Bexdayê diyar kir ku dîtin di binê 500 metreyî de ye û ragihand ku tevgera hewayî rawestiyaye. Berdevkê Dezgeha Hewayî ya Sivîl a Iraqê hişyarî da û got, Ji ber bahoza qûmê seferên balafirxaneyên Bexda û Necefê hatin rawestandin, ger rewşa hewayê baş bibe wê geştên asayî dewam bikin. Bahoza qûmê ya ku li bajarê Necefê bi bandor bû, bandoreke neyînî li jiyana rojane jî kir. Ji ber bahoza qûmê dîtina di trafîkê de kêm bû. Hat zanîn ku li Bexda zêdetirî sed, Necefê zêdetirî 70, Diyalayê pênc, Anbayê zêdetirî 50, Babilê zêdetirî sed û li Divaniyê, Sîmava û Meyasanê bi dehan kes rakirine nexweşxaneyê. Tenê di meha Nîsanê de li Iraqê zêdetirî pênc bahozên qûmê çêbûne. Ji ber bahoza tozê ku li Iraqê ji hefteya borî ve bi bandor bû, pênc kes jiyana xwe ji dest dan û 717 kes jî ji bo nexweşxaneyan hatine rakirin. Rayadarên Wezareta Jîngehparêziyê ragihandin ku di nava 20 salên bê de li Iraqê 272 rojan Ji ber qûm û tozê dê pirsgirêkên hewayê rû bidin. Hat ragihandin ku bahoza qûmê wê îro jî bi bandor be. Li Tunusê ji bo derketina ji krîza siyasî amadekariyên hilbijartin û reforman têne kirin. Serokkomarê Tunusê Seîd li gel mamosteyên zanîngehên destûra bingehîn yên welat civiya. Seîd ragihand ku wê reforma 25ê Tîrmehê destûra nû ya bingehîn a welat diyar bike. Tûnis dixwaze piştî nakokiyên siyasî bi referendomeke di warê destûra bingehîn de dawî li vê yekê bîne. Li gorî daxuyaniya nivîskî ya Serokatiya Tûnisê, Serokkomar Qeys Seîd li Qesra Kartacayê bi mamosteyên hiqûqa destûra bingehîn yên Zanîngeha Tûnisê Sadiq Belîd û Mihemed Salih Bin Îse re civiya. Di hevdîtinê de hate gotin, riyên pêkanîna îradeya gel a ji bo avakirina komara nû li welat û rewşa qanûnî hatin gotûbêjkirin. Serokkomariyê diyar kir ku hemû mijarên girêdayî destûra bingehîn a nû ku wê 25 Tirmehê bi referendomê bê amadekirin û pesendkirin hatin gotûbêjkirin. Hat destnîşankirin ku referendom dê destûra nû ya welêt diyar bike. Serok Seîd da zanîn ku wê di 25ê Tirmehê de referendom bê kirin û her kes wê li ser rejîma siyasî nêrîna xwe bîne ziman. Biryarên awarte yên ku sala borî ji aliyê Serokê Tûnisê Qeys Seîd ve hatine ragihandin, li welat rê li ber rewşeke awarte vekir. Seîdê ku di 25ê Tîrmeha 2021an de yekem car karê meclîsê cemidand û parêzbendiya parlamenteran rakir. Di 22yê Îlûna 2021an de bi biryarnameyên nû rayayên xwe berfireh kir û destûra rêveberiyê bi temamî xist destê xwe. Seîd bi nexşeya rêya destketina ji krîza siyasî ku di 13 Kanûna 2021an de eşkere kirî re ragihand ku wê di 25ê Tîrmeha 2022yan de referendoma guhertina destûra bingehîn pêk were. Her wiha di 17 Kanûna 2022yan de jî hilbijartina giştî ya pêşwext bê kirin û meclîs heta wê demê girtî bimîne. Hin beşên Tûnisê biryarên Seîd wekî derbeyê bi nav dikin. Ew dibêjin ku Tûnis ji demokrasiyê dûr dikeve. Bilê em ji welata Kemalî kêleka Tunusê vê carê Lîbyayê dewam bikin. Serokê Hikûmeta Lîbyayê yê erkdarkirî Fethî Başa Axa ji bo danûstandinên yekser bi hemû aliyan re û gihiştina lihevkirinekê destpêkirina diyaloga nîştimanî ragihand. Di xîtaba Cejna Remezanê de Serokê Hikûmeta Lîbyayê ku parlamentoyê ew erkdar kirî Fethî Başa Axa destpêkirina diyaloga nîştimanî ragihand. Armanc ji diyalogê danûstandinên yekser a bi hemû aliyên Lîbyayê re û gihiştina lihevkirineke nîştimanî ya rasteqîn e. Li gorî tora El Erebiyê Başaxa got, Armanc ji însiyatîfê ew e ku di vê qonaxa hesas de rêgeza beşdariya nîştimanî ya ji diyalogê re mayînde bibe. Ev yek di demekê de pêk hat ku Ebdulhemîd El Dîbeybe careke din soza parastina paytext Terablosê de. Di dema ku Fethî Başa Axa li kêleka Ebdulhemîd El Dîbeybe weke serokê hikûmetê hatiye erkdarkirin û pêve li Lîbyayê tu pêşketineke siyasî çênebûye. Belê li Ermenistanê hêrsa gel a li dijî Serokwezîr Paşînyan ji bo mijara Qerebaxê kêm nabe, di xwepêşandanên li paytext Êrîvanê pêk hatin de 125 kes hatin binçavkirin. Ji ber pêşniyara Peymana Aştiyê ya Azerbaycanê re zextên li ser Serokwezîrê Ermenistanê Nîkol Paşînyan zêde dibin. Duh hatibû ragihandin ku di xwepêşandanên girsê yên ji aliyê muxalefetê ve li paytext Êrîvanê hatine lidarxistin de 125 kes hatine binçavkirin. Bi hezaran xwepêşandêrên ku kolanên Êrîvanê dagirtin û daxwaza îstifaya Paşînyan kiribûn, li Meydana Fransa a qada sereke a bajare bi danîna barîkatan rê hatibû girtin. Di xwepêşandanan de aliyên opozisyonê hişyarî dabûn Paşînyan ku di mijara Qerebaxê de ti tawîzan nede Azerbaycanê. Paytext Êrîvan ji hevdeyê Nîsanê ve hema her roj bûye qada xwepêşandanên protesto yên ku ji hêla muxalefetê ve têne organîzekirin. Di meha Nîsanê de Serokkomarê Azerbaycanê Îlham Aliyev û Paşînyan bi navbeynkariya Yekîtiya Ewropayê li Brukselê civiyan. Her du lîderan ferman da bo wezîrên xwe yên derve ku ji bo hevdîtinên aştiyane dest bi xebatên amadekariyan bikin. Իրական թիվ զեկուցեմ, թե ինչ-որ մի հատ թիվ ասեմ։ Belê civaka dewletên Afrîkayê ya Rojava li hemberî guherîna avhewayê ya li ser stratejiya herêmî ya deh salên bê lihevkirin. Komserê civakê yê çavkaniya av, hawirdor û çandinî yê berpirsyar Soko Zangar di civîna çapemeniyê de li paytexta Gana Akarayê got, Em texmîn dikin ku ji bo dema navbera salên 2020-2030 pêwîstî bi 294 milyar dolarî heye. Hişyarbûna me girîng e ji ber ku hawirdora me tune dibe. Eger em daristanên xwe û xaka xwe ji dest bidin, em ê hemû koçber bibin. Ji ber vê yekê divê em hawirdorê biparêzin. Bi rêya vê stratejiyê her wiha tê xwestin ku saziyên herêmî û 15 dewletên endamên civakê yên hevkariyê bikin. Li gorî rapora avhewayê ya sala 2019 an ji ber xerabûna peravan û Arizonya bi taybetî li Afrîkaya Rojava zor û zehmetiyên mezin rû didin. Nêzî ji 56%ê peravên Benîn, peravên diranên fîlan, Senegal û Togo dikevin bin bandora erozûyanê. Netewên Yekbûyî ji hişyariyê didin ku guhertina avhewayê wê bandorê li çandiniyê û xorekê jî bike. Belê ji bo civaka Misilman îro rojeke xweş û bi wate bû piştî 30 rojên ji rojiyê îro roja yekem a cejna Remezanê ye li seranserê cîhanê civaka Îslem li mizgeftên mezin û girseyî dest bi pîrozbahiyên cejna nimêjê kirin û. Cejna Remezanê kirin, careke din çav li ser Mizgefta Aqsa ya li Qudusê bo di nimêja cejnê ya li mizgeftê de 200,000 kes amade bûn. Piştî 30 rojên ji meha rojiya Remezanê, îro roja yekemîn a cejna Remezanê ye. Beriya pîrozbahiyên cejna Remezanê destpêkê li mizgeftan nimêja cejnê hate kirin. Di saetên siharê de bêtirî 10,000 kesî berê xwe dan mizgefta El Aqsa ya li Qudsê. Destpêkê nimêja cejnê hate kirin û piştre jî cejn li hev hate pîrozkirin. Siûdî li mizgefta Er-Recahê ya li paytext Riyadê ji bo nimêja cejnê kom bûn. Siûdiyan di dema nimêjê de hêvî û duayên xwe kirin. Qiralê Erebistana Siûdî Selman bin Ebdulezîz jî li Mekke tevlî nimêja cejna Remezanê bû. Ev der jî paytexta Endonezya Cakarta ye. Ji bo nimêja cejna Remezanê bi hezaran kes li mizgeftan kom bûn. Nimêj li kolanên Endonezya jî bi girseyî hat pîrozkirin. Tidak membutuhkan menahan lapar menjadi. Li mizgefta Aya Sofya ya li Stenbolê jî nimêja cejna Remezanê bi beşdariya hezaran kesî pêk hat. Li Rûsya jî nimêja cejna Remezanê bi girseyî hate kirin. Serokê Dewletên Yekbûyîn Amerîka Joe Biden ji bo mislimanên ku hem li Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê hem jî li cihên cuda yên cîhanê dijîn peyama cejnê weşand. Joe Biden di peyama xwe de got, Ez û hevjîna xwe Jîl cejnê li hemû mislimanên ku vê cejnê hem li Amerîkayê hem jî li cihên din dimînin pîroz dikin. Biden anî ziman ku ji ber cejnê ew ji bo penaberên ku ji cih û warê xwe bûne û malbatên şikestî yên li deverên cuda yên cîhanê dua dikin. One thing led to another and I ended up being asked to run for the Senate. I had no intention of running for the Senate. Serokê Dewleta Rûsyayê Vladimir Putin bi boneya cejnê peyameke pîrozbahiyê weşand û got, Mislimanên li Rûsyayê di aştiya navneteweyî de roleke mezin dileyîzin. Да еще и на фоне низкого уровня общей культуры и чванства тех, кто готов. Belê doh yekê gulanê Roja Karkeran ya Cîhanî bû bi boneya rojê li seranserê cîhanê çalakiyên girseyî pêk hatin. Ji Asya heta Ewropa, ji wir heta Afrîka, Awustralya û Amerîkayê karker careke din li qadan bûn û daxwaza mafê xwe kirin. Resolutiva, desenvuelta y. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanê û careke din dibêjin cejna Remezanî li we hemû bînerên hêja pîroz be û heta sibe careke din werin pêşiya we bi min di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.